Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 210. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabiyê serê behsekî biçûk dîsa aydê nimêjê dibêje Babu fadlil meşî îlel mesacidî. Behsa rêvaçana nexêr xêr û fazîleta rêvaçana bal mizgefta va. Mû rêva biçe mizgefta bi cemaet biçe cemaetê. Hadisa 1053 An Ebi Hureyre radiyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme qal Ebu Hureyre hate naqil kirin Xwedê jî razî be dibêje pêxemberê Xwedê hûlî got Got çi? Got men geda ilel mescidî ew rahe e'eddallahu lehu fil cennetî nuzulen kullema geda ew rahe muttefequn aleyh. Men geda ilel mescidî ew rahe. Kesê ku sibehî yanî sibehî biçe mizgeftê ew rahe yan jî êvarê biçe mizgeftê. Sibehê yan jî êvarê biçe mizgeftê e'eddallahu lehu fil cennetî nuzulen Xwedê ji wî re hazir dike, amade dike ziyafetekê, nuzul ziyafetekê li cennetê de kullema geda ew rahe. Çiqa sibhê biçe û êvarê biçe. Sibhê û êvarê çiqa biçe mizgeftê her çayîn hatina wî mukafata her çayîn hatina wî hazirkirina Rabbil Alemîn e û ziyafetekê jê re cennetê de. Xwedê jê re cennetê de ziyafetekê hazir dike. Belê hina manhûlî mana de cihkê cê re hazir dike nuzûl yanî ziyafeta mêhvana ye. Yanî ew wextê mêhvan tên tên mala ma mo xwarina xweş dê tîne ber cara ewil ha Rabbil Alemîn welî jê re ziyafetkê xwarinek xweş jê re hazir dike li cennetê de. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 1054 Ve anhu dîsa ji Ebu Hureyre hatiye neqil kirin enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal Pêxemberê Xwedê hûlî got ke Men tetehhere fî beytihî thumma mada ila beytin min buyutillahî kesê ku li mala xwe xwe taze paqij bike yanî mesela em bijî Ghusla cinave ser hebe ji ser xwe rake û destmêja xwe spehî bigire û ser û cilê xwe spehî paqij bike, li mala xwe xwe spehî paqij bike. Thumma mada ila beytin min buyutillahî piştî hingê biçe bal malek ji malên Xwedê. Malum e heştike mizgeft e malên Xwedê ne, bije mala Xwedê. Mizgeft mala Xwedê ye. Biçe malekê ji malên Xwedê ku mizgeft e. Ji bo çi? Liyaqdiya ferîdeten min feraîdillahî dewa ku pey bîne ferzekê ji ferzên Xwedê ku nimêj e, ferzekê ji ferzê Xwedê pey bîne bi vê niyetê biçe, kanet xutuwatuhu ihdaha tehuttu xetî'eten wel uxra terfe'u dereceten her govîkiya wî wextê avê dike govîkiya wî gunehekê wî têxe wel uxra ya dijî terfe'u dereceten dereceyeke wî bilind dike. Çiqa govekê bavje wextê ku gova xwe yek yek gunehîkê wî dirêje û jê têxe gova de em jî qedema xwe ya de avêt ew qedema de dereceyekê wî bilind dike. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1055 Ve an Ubey ibn Ka'b radiyallahu anhu ji Ubeyê kurê Ka'b hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qal gotiye Kana raculun minel ensarî la a'lemu eheden eb'ede minel mescidî minhu Zelamek ji ensariya hebî yanî zelamek ji misilmanê ehlê Medînê hebî ku la a'lemu eheden min ti kes ti kesê nas nakim eb'ede minel mescidî minhu mala wî şo wî ji mizgeftê dûrtir Ez ti kesê nizanim yanî kesek hebe ku mala wî şiya vî zatê ji mizgefta pêxember dûrtir. Mala wî şiya hemî kesê dûrtir bî gura ku ez zanim e. Ve kanet la tuxti'uhu salatun. Veja ti mêj jî nimêj jî nabûrandan. Nimêjê cemaet tibbî nimêj nabûrandan. Çiqo cemaet da ew tehtan di mizgeftê, feqîle lehu jê re hûrî hat gotin, hûrî jê pirsîn, lew îştereyte hîmaran terkebuhu fizzalmaî ve firramdaî, xwezî te ji xwe re kere bikiriya, te ji xwe re kere bikiriya û tu lê sawar bibiyayî li tarîtiyê de û yan jî wextê germhê de. Tarîtiya şevê de em jî nimêja eşoyê û nimêja sibhê mesela zûy tê û germha rojê de, germha em jî nîvro îvarê de tu lî siwar bibiyayî welî behtayî. Te ji xwe re kerê bikiriya ji te re çêtir bi. Çimkî mala te dûr e. Qale. Vêca hûrî cewab da wî zatê, Ma yesurruni enne menzilî îla cembil mescid, min navê mala min li ber mizgeftê bajî be. Min navê mala min yanî Xwedê kiye mala min dûr e, ez ji halê xwe razî me, min navê mala min ji ber li ber tanişta mizgeftê be. Înnî urîdu en yuktebe lî memşaya îlel mescidî, min divê ew gavên ez tavîjim bal mizgeftê ba wek weke xêrekê ji min re bê nivîsandin. Belê, ma yesurrunî, nexêr, înnî urîdu, min divê, ez dixwazim, en yuktebe lî ji min re bê nivîsandin weke xêrê, memşaya îlel mescidî, ew rêvaçana min a bal mizgefta ba ji min re weke xêra, weke mukafatê sewabê bê nivîsandin. Ve rucuî îza raca'tu îla ehlî, vêca fitilandina min min a bal mala min va jî weke xêrê ji min re bê nivîsandin, min hûrî divê. Feqale Resûlullah, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Qed cema'allahu leke zalike kullehu, Xwedê ev hemî ji te re pey anîne, ev hemî ji te re, ev xêrên tu dibêjî hemî ji te re gihandine hevûde û civandin, civandine hevûde. Yanî te wextê tu biçî jî xêr ji te re tê nivîsandin, wextê tu bêyî jî gora qedemên te xêr ji te re tê nivîsandin. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1056ê. 1056ê Ve an Cabirin radiyallahu anhu ji Cabir hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, Cabir gotiye, Xeletil biqa'u hewlel mescid. Erseyê dûra mizgefta Pêxemberê Xwedê vala bî. Yanî erseyê cihek vala bî li dûra mizgefta Pêxemberê Xwedê. Feerade Benû Selemete en yenteqîlû qurbel mescid. Qebîla Benî Seleme, malbata Benî Selemya xwestin neqil bibin, bar bikin bal yanî nêzîkî mizgeftê. Bal bar bikin bên nêzîkî mizgeftê. Yanî wê ersê ji xwe re bikirin, wê de ji xwe re bikin xanî. Febelexe zalike nebîya. Ev çû guha pêxemberê, ev qirara he, ev daxwaza he pêxemberê Xwedê seh kir, çû guha guhê pêxemberê Xwedê. Feqale lehum, pêxemberê Xwedê ji we re got, Belexenî ennekum turîdûne en tenteqîlû qurbel mescidî. Hat guhê me, gora min seh kirî, hewe divê hûn bar bikî nîzîkî bal nîzîkî mizgeftê ba. Hûn bêyî nîzîkî mizgeftê. Qalû, hûlî gotin, Neam ya Resûlallah, belê ya Resûlallah, Resûlê Xwedê, Rast e, me divê em bar bikî nîzîkî mizgeftê. Qed eradna zalîke, me hûlî me welî divê. Feqale, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ya Benî Selemete diyarakum tukteb atharukum. Ya Benî Selemya, ey Benî Selemya, ey qebîla Benî Selemya, ji cihê xwe neqeliqin, di qena govên hewe hûn tavjî bal mizgeftê baş hewe re weke xêr bê nivîsandin. Diyarakum, Ji cihê xwe neqeliqin, ji cihê xwe cuda nebin, tukteb atharukum da we ku govên hewe weke mukafatê, weke sewabê ji hewe re bên nivîsandin. Feqalû, vêca wa jî hûrî gotin, ya ma yesurruna enna kunna tehewelna. Me êdî neva, keyfa me nehtê em bar bikî û bal nêzîkî mizgeftê va. Yanî me çêtir va em bînî em bimînî cihê xwe. Rewahu Muslim ve rewel Buxarî ma'nahu min riwayete Enes. Ev hedîse hem Muslim bi va lafzê xwe, bi va lafzo neqil kiriye û Buxarî jî neqil kiriye lê belê bi ma'no wê yanî lafz ne ev lafz lê belê ma'na eynî ye. Hedîsa 1057 1057 Ve an Ebî Mûsa radiyallahu anhu qal ji Ebû Mûsayê Eş'erî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, got çi? Înne e'zamen nase ecren fis-salati eb'aduhum îleyha memşen. Înne e'zamen nase ecren fis-salati Li mêjê de kesên xêra we şo hemiya pirtir. Yanî xêra kê derheqê nimêjê de şo hemiya pirtir e, bêhtir e, zêdetir e? Eb'aduhum îleyha memşen ew ê ku. Ji dûrtir bi rêva têne mizgeftê. Ji cihê wa dûrtir ji mizgeftê veca bi rêva bi ser linga têne mizgeftê. Xêra wa li derheqê nimêjê de xêra wa ji hemiya bêhtir e. Feeb'eduhum û ya ê ji hemiya dûrtir yên bêhtir govê xwe yanî qedemê xwe tavjin bal mizgeftê va. Wellezî yenteziru selate heta yuselliyeha me'el îmamî veca kesê ku nimêja em bijî nimêja nîvro kir veca bimîne mizgeftê va heta nimêja nimêja esrê bi îmam re bike bi cemaet bike ev e hejî e'zemu ecren minellezî yusellî thumme yenam ji wî xêra wî şiya wî bêhtir e ew e ku nimêj dike piştîngê radizî. Nimêj dike piştîngê radizî yan we jî derdikeve ji derva îşê de dike ew ê ku piştî nimêja xwe kirî bimîne hîviya nimêja de. Ev xêra wî bêhtir e şiyê nimêja xwe dike û cih de radizî an şuxlê de dike ev xêra wî şiyê de bêhtir e. Hedîsa 1058. Ve an Bureydete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Bureyde hate neqilkirin Xwedê jê razî be Ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku qal, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye. Gotiye çi? Beşşirûl meşşaîne fiz-zulemi ilel mesacidî, Mizgîniyê bidine ewê ku tarîtiya şêva de bi rêva diçin mizgefta. Mizgîniyê bidin wa, çi mizgîniyê bidin wa? Mizgîniya çi bidin wa? Bi nûrî tamî yewmel qiyametî. Mizgîniya nûrhik tam, nûrhik kamil, nûrhik mukemmel bidin wa roja qiyametê. Yanî roja qiyametê Xwedê nûrehekî kamil û tam bê nuqsan.